Bakurê Kurdistan bajarê Wanê. Xaniyek tenê serê xwe dûr şehr e. Kesek helbestvan, stranbêj, senarîst û derhêner. Dûr bajarê bona xwe malek çêkiriye, nav mala xwe de jî stûdyoyê ava kiriye, ser muzîkê kar tîne. Vê xaniyê de heya îro bo 1200 kesan muzîk çêkiriye, klîp çêkiriye û rê êxistiye. Xaniyê hunerê û jiyanê ye ew dere. Hem mal e hem jî stûdyo ye. Dilbera gewherê, delala gewherê, ez aşiqê te me wek aşiqê berê. Dilbera gewherê, delala gewherê, ez aşiqê te me wek aşiqê berê. Oy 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 dilberê, oy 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 çavreşê esmerê, kezî risam dile perde ser kemberê. Oy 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 dilberam dilberê. Belê ew kilama ser xuşka Feleknaz Mesî kir bu Xwedê jê razî be. Xwedê jê razî be. Ez dibêjim Dîlbera Dîlbera Hekarî, Delala Hekarî. Wexta ku ez dîn bim tu jî min nikarî. Ez dibêje ça nikarim tu televîzyonê de canlı yayınê de ez şerm dikim tiştekî nabêjim. Hindirê xwe de saz dibêje. Bira kanal Senar Yıldız Bey bêje stop ez ê nîşanê te dim. Ez zanî dibêjim. Belê. Dîsa kilameke xwe bêjim ez. Ya kes tune me bikuje, me bikuje. Otur. Tamam otur, otur. Sertaç Efendi. Otur Sertaç Efendi. Belê em ê kîjanê bêjin kilama me. Ay lêlê esmer, lêlê esmer helan min ger. Menazer tu dibî xatirê pêxember xwe min neke derd û ser. Ay lêlê esmer, lêlê esmer helan min ger. Menazer tu dibî xatirê pêxember xwe min neke derd û ser. Esmer çûye bêriyê gustîn zêre tiliyê lawik hate pêşiyê rawisanek heliyê. Esmer çûye bêriyê gustîn zêre tiliyê lawik çûye pêşiyê rawisanek heliyê. Ay lêlê esmer, lêlê esmer helan min ger Menazer tu dibî xatirê pêxember xwe min neke derd û ser. Ay lêlê esmer, lêlê esmer helan min ger Menazer ser û birçan bîne der xwe min neke derd û ser. Ez çûme baxê noka rast hatim du hev xuşka. Min qelendê wan pirsî bav dixwaze çi gotka. Min qelendê wan pirsî bav dixwaze çi gotka. Hayrê girîndarê te me, zerê mêvanê te me. Hayrê girîndarê te me, zerê mêvanê te me. Ez çûm baxê zebeşa rast hatim di çavreşa. Min qelendê wan pirsî dixwazin çi li gamêşe. Min qelendê wan pirsî dixwazin çi li gamêşe. Hayrê. Eva kilama diyarî bû ji bo we hem jî ji bo temaşevan. Em gelek memnûn bûn ji kilama we. Xwedê ji we razî be hûn ser çavê me hatine dubare ser serê me hatine. Malbata Hesret xanimê. Hesret em zimanê me yê Serhedê ve dibêjin hesret. Hûn jî herhalde zimanê Badînî çi dibêjin? Em dibêjinê hasret. Hasret he, hasret he. Tirk jî dibêjin hasret, demek hûn Tirk benzemî jî eqrebayê hev. Eqrebayê hev. Salih Dilovan xelkê Wanê ye. Zarokatiya xwe dest karê muzîkê kiriye. 40 sal e stranan dibêjît, ser bingeha muzîka kurdî xebitît, çêkiriye. Gerdenê Gerdenê Gerdena wê wek berfa serê çiya Di nav cerg û dilê min de şax berda Gerdena wê wek berfa serê çiya Di nav cerg û dilê min de şax berda Gah digirî gah dikenî bi min re bi min re bi min re bi min re dê gerdenê Gah digirî gah dikenî bi min re bi min re bi min re bi min re dê gerdenê Bi min re dê gerdenê. Aliyekî jî ew kesê dengê xweş peyda kiriye û elimandiye kiriye hunermend. Bo nêzîk 1200 kesan muzîk çêkiriye, klîp derxistiye holê. Ew hunermendê tê bona xwe muzîkê çêke tê vê derê dimîne. Wekî kesekî malê kar dîne. Heke keç be gel kabaniya malê xwarin çêdike, heke zelam be jî karê malê yên dî dike. Weka dî jî oda mêwanan de muzîka xwe çêdike, dixwîne û klîba xwe xelas dike diçe. Ber vê îmkanan gelek hunermendê dervey welat jî qesta wê derê dike. Çîl heyranê çîlê can çîl heyranê sîsê can. Mamoste Salih, ev e çi ye wekû hanê bêjin ya wekû sîrmixê. Sîrmix tu zane navdeng e, teyrê cuşkeyê navdeng e, hêlûna xwe gelek bilindahiyan û dûr kesan çêkiriye. Te jî hêlûna xwe gelek dûr bajarê Wanê, tunê wê deştê, tu tunê. Ew e çi anî ka ew fikre çi ye? Ew e çi mesele ye? Hem mala te hem stûdyo ye hem mal e. Hem wekû bêjin cihê mêwanan e, tunê serê çi ya? Belê Senar Bey, ewa ça çêbû, yanî em şehrê bajarê Wanê de demekî jî Stenbolê mala de em dixebitîn mesele muzîk tiştekî sana gava tu zêde deng derxî xebatê bikî ê milet carna aciz dibe te lê nêrî deng diçe zêde xelqê aciz dike. Min got ez me eva erda spasiya te jî dikim te dronê va jî xweş kişandiye. Eva erda danzdeh sal yanzdeh danzdeh sal beriya na feleknas bû belayê serê min got em ê vê erdî bistînin. Qîzê min got tu cinax ketê em ê serê wî çiyayî wê erdî çi bistînin? Got na wele tê bistînî. Wele zemanekî min î tengasî bû 10 milyar perê min hebû perê û çaxî. Perê min hilda çav berda bû pera zanê ew pere hilda da mêrika eva erda san em hatin me lê nêrî me mihendisek hanî mihendis got ev dera erdî te nîne. Ewî jî em gerandin hanîn a vê derê nesîbê me vira bû. Ê vira min misafirxane çêkiriye. Hunermendê ku hemû bajarê Kurdistanê kî derê dibe dibe Îranê be baj başûr, bakur, rojhilat kî derê hunermend werin min got bira misafirxane hebe neçine otêla. A misafirxanê de dimînin min hunermende re cî çêkiriye. Muzîka xwe hem jî klîba xwe klîban xilas dikim, montaj jî dikim, temaşe dikin, paşê diçin. Yanî ez dixwazim huner pêş keve. Yanî serê vî çiyayî hinek dibêjin tu vira çi digerî? Ez vê derê hunerê digerim. Dilêm lay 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 Dilêm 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 lay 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 dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm lay lay Ah dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm lay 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 dilêm şuayo dilêm Delalo ez ê hatim latime malî Romiya çavê min o min got ez ê hatim latime malî La tu piçûkî la tu sîxarî Ez xarizî me tu kur xalî Dilêm dem teng dime malî Ax dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm Lay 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 dilêm siwaro dilay Xweza min got tu mal xwe ba wez ber malê dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm lay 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 dilêm lay lay dilêm lay lay dilêm lay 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 dilêm siwaro dilay. Belê gelî temaşewanan em îro bûne mêwanek mamosteyek wekû bêjin belkî heya îro 1200 1300 hunermend bo wan muzîk çêkiriye, klîp çêkiriye, hem mamoste ye hem derhêner e hem hemû tişt e. Êdî çi bête fikra we ew e. Em îro bûne mêvanê we ku em guh bidenê ew e çi ye çîroka we, dîroka we. Ez Salih Dilovan nêzîkî 27 sal e derhêner im, 35 sal e jî hunermend im. Xanima min jî Feleknas Dilovan ew jî hunermend e. Gelek dûr û dereng e derhêneriya me heye. Wextê CD ya Tirkiyeyê de cara yekemîn CD kurmancî dîmen yanî görüntülü CD dibêjin tirkî. Yanî me CD ya dîmenan çêkir, klîba çêkir, dest pê kir. Xêncê wê ya Laqirdî Cemîl Osta belkî we bihîstiye senaryoyê wana dinivîsim, dikişînim. Rêze fîlmê ha kurte fîlmê piçûk. Çoş kir eva Xwedayê Teala nesîb kir nêzîkî 27 salan e hezarê weke te hêja gotî. Hezarê derbastir bû reqemê baş nayê bîra min hunermendê Kurda ez derhêneriya wana dikim. Helbestê min kilamê min dibêjin gelek kilamê min jî bi nav û deng nava gelê me de cî girtiye çok şikir. Xwedayê Teala nesîb kiriye em dewam dikin tu ji xêra tê. Peki kê ye Salih Dilovan? Ez eslê xwe xelqê Wanê me Birûkî me, eşîra Birûkan im. Em li Wanê tu bêje hatime dinyayê mezin bûme. Xêncî wê ya min mesele meytev xwend. Em muzîk jî min piştî zanîngehê mesele dest pê kir hunermendî û derhênerî. Ez hem aranjor im hem jî klîba dikişînim. Nêzîkî tu bêje hezaran klîba min çêkirine Xwedayê Teala kiriye nesîb. Îro şûnda jî em dest bi karê xwe hunera xwe dewam dikin. Xaniman Feleknas jî wele dibe ya her mêrekî ha Her mêrê zîrek. Piştî de jineke zîrek heye er êsa dibêjin kelimek min bihîstibû nayê bîra min. Hinek jî dibêjin jin cin bizin. Êdî nizanim kîjan dest pê. Te nabînim lê virîn kûre dermanînim Arame da çiya zozan lê nahêlim ez te bibînim Arame da çiya zozan lê nahêlim ez te bibînim Bê te vîn nevîne lê bê te jiyan Ne tu jîne bê te dinya derewîne lê roj bi rojê min dixapîne bê te dinya. Navê min Felekna Zilovan Sener birayê min tu jî ser çavan hatî. Xwedê em em hez mêvana dikin. Em hez hunermendiyê jî dikin. Hunermendên me gava têne lê mîna ji bî mala xwe dibînin. Yanî xwe biyanî naewirkin nabînin. Çike em wê ew ê denê yanî keyfê em wê rûyê denê. Evînam bû xewnê şevalê tararê hêsrê çavan. Gava sanetçiyê me hunermendê me tên mîna mala xwe dibînin. Yanî qewê xwe biyanî nabînin. Çi em wê ew ê danê wê rûyê wê rûkenê danê dizanî. Bê te evîn nevîne lê bê te jiyan ne tu jîne. Sanatçiyê me gava tên wê derê ew heme yanî yê jin binê qêzik bin ew harî min dikin. Xwedê wan razî bit ez jî gelek hez ji wan dikim ew jî hez ji min dike. Min jî naşkînin Xwedê ji wan razî bit Hesret xanim. Îro tiya hem mêvanetiya min hem jî hayî min dike. Yanî kesî têne wê derê mesela rastî çawan tên. Em ê bêjin Başûr, Hewlêrê, Duhokê an jî Rojhelat an jî Rojava an jî bajarê Tirkiyeyê çawan têne wê derê yan jî çima te tercîh dikin? Mesele çawan e? Mesele tercîh meselesi ez zêdetir fîrma re dixebitim. Fîrma hunermenda dişînin. 20 hunermend, 10 hunermend, 15 hunermend. Demeke nû dest pê kir. Fîrma hunermenda tînin. Ez wana re muzîka û klîba çêdikim. Çok güzel, aynen. Xêncî wê ya tu dizanî dinya piçûk e çiqa mezin be haqasî jî piçûk e YouTube heye milet klîba temaşe dikin. Serê sed kelîma îcraateke yanî xebateke. Gava ku tu tiştekî çêkî hunermend dibînin dizanin zaten ez 27 sal e derhêner im. Hunermend xwedê jê razî be ewanê min tercîh dikin ser çavê min ser serê min hatine îro şûnda jî ji ber wê yanî milet her tiştî dibîne dibîze dinya piçûk e Senar Bey. Bilbila bêna te bêna gula Hesret kem eşqa dila Ez çi dibêm tu dibê bila Hesret kem eşqa dila Ez çi dibêm tu dibê bila Dê bila dê bila dê bila Keçkê carê dê bila Dê bila dê bila dê bila Zeryê carê dê bila. Nevina xwe nazdar key Madem tu ji dil hejmen key Nav dosta behsa we dikey Min tu divê ku tu ji bikey Nav dosta behsa we dikey Min tu divê ku tu ji bikey Dê bila, dê bila, dê bila Keçkê carê dê bila Dê bila, dê bila, dê bila Zeryê carê dê bila. Wala ez ev roketim qîlêba xwe çêdikem belê feleknaz yenge bo me firavînê dê çêket ez jî hatime hayê wî da çêdiket. Dê geley baş in salî xwecê min feleknaz yenge. Niha ya me çawa ne? Ya me em jin mêr ez û xwişka Feleknas em 27 sal e ez derhêner im, hunermend im. Li Îstenbolê, li bajarê Tirka tu bigire Kurdistana Jêrîn birayê xwe re bêjim her deverê Kurd lê dijîn. Hunermend tên cem me klîbê xwe çêdikin mînanê xwişka me ya delal Hesret Xanim. Ewana gava têne mala me em dibin aîlek. Ne em kurmanc tu zanî çan in, miletekî çan in. Însanî ne feleknas. Xwarinê ku yemekê feleknas çêdike zaten dinyayê de meşhûr in. Ew hunermendê me tercîh dikin. Hesret Xanim tu yemekê xwişka xwe begem dikî? Erê gelek xweş çêdike. Xweş çêdike. Temîz, xweş. Izgara me heye. Piştî wê ya niha güveç çêdibe. Güveçê qavurma. Qavurma birinc. Pasîra goşt, birinc. Yanî yemekê me meşhûr in. Em ew hunermendê ku bê mala me, bê hunermendiyê misafirxana me heye, em mêvan dikin, klîba wî çêdikin, muzîk, aranje û klîp em çêdikin weke malbatekî, weke aîlekî em bi hev re dixebitin, sohbet dikin, kilamê xwe, klîbê xwe çêdikin û dişînin diçe Paşê em ewanê diçe em bîra wana dikin. Ew jî bîra me dike. Erê. Em ê ev xwarina ku yemekê feleknazê çêkiriye em ê tema wê binêrin. Ez baş zanim em birçîna dimirin. Em ê nanê xwe bixwin piştî wê ya klîba duemîn. Me klîba yekemîn çêkir, çoş kir, millet zaf eciband. Hesret xanim jî maşallah dengê wê zaf xweş e. Aîla wê, malbata wê jî, bavê wê, diya wê, xwişka wê hemû bi pêra ne, alîkariya wê dikin. Dengê wê jî zaf xweş e gelî temaşevanan. Gerçî dengê min dinyayê de ser dengê min re tune ne. Dengê Feleknazê jî normal îdare dike. Normal îdare. Dore her dem weke hev nîne. Mesela ez bêjim mehekî beriya niha min klîp muzîkek aranje klîbek çêkiribe. Meheke şûnda eva diha pêş dikeve. Ez tu cara mînanê hinekan nînim. Yanî ez teknolojiyê teqîb dikim. Ez lê dinêrim mesela çi derket, çi pêşerojê de yê çi derkeve yanî çi teknolojî yê nû derdikevin ez teqîb dikim. Yanî Lê dîsa jî 27 sal beriya niha jî, 27 roj beriya niha jî kîjan klîba min binêrî, muzîka min binêrî tê de zanabûn heye. Me çunkî min wexta ku zanîngeh xilas kir ez hatim yanî min zanabûn olarak ketime vê îşî de. Dîsa eynî îsa berdewam dikim lê roj bi roj pêş de. Mesela vê 2025ê de daha îdealî ne aranje, muzîk, klîb daha îdealî ye tabî kî. Heya îro te çend kilam çêkirine an te kilam bi xwe jî nivîsî yan ne? Senara bê mamoste Senar niha te ji zehf emek daye vî şî saeta te xweş. Yanî sêsidî zêdetir çarsidî zêdetir kilamê min meşhûr in. Ay lê lê esmer, rinda min hûrik hûrik dilîze, sebra min, mesela Hesen Şerîf xandiye, mesela Hemî Hencî xandiye, Şayê Bedo xandiye, dîsa Ceylanî, Çilgin Sedat, Mustafa Cecelî niha sahneyê xwe de kilama min rinda min dibêje. Hunermendê tirka, hunermendê kurda. Yanî gelek hunermend bi kilamê min helbestê min çoş kir, pêşda çûne. Yanî helbest û kilam nebe derhênerî û aranjörtî ez dibêjim hinekî kêmasî dimîne Feleknaz sanî ne. Erê Feleknaz jî hinek kilama çî dike ez kilamê didizim gotina jê re dinivîsim. Na ser navê xwe qeyd dikim diçe. Yanî kilamê Nêzîkî vê dawiyê de gelekî nava gel de cî girtin, kilamê min gelek in çoş kir. Yanî xizmeta gelê xwe de, hunermendê xwe de. Pekî hunermendê navdeng yanî yê tu hebûyên nav kê hatiye cem te muzîk çêkiriye? Kî ji kene? Yanî gelek in mesela Sîdar Berîtan hatiye û Kawis Mîlanî Îranê dengbêj hat îsal, Xezal û Delal Xezal Xanim, berê de Beşîr Kaya, Zemanê berê de Hozan Remzî, Elîf Biyanî, Kemalî Xanê Kazo, Mamoste Hemî Hecî, Şay Bedo, tu çi zanim yanî nava zêde yanî ez liv liv bijimirim herhalde xilas nabin ne wisa ne. Ew hunermendî ku cem me klîb çênekirî hindik in. Hesret sote dilê min da Bûye birîn canê min da Evîna te çi giran bû Kul day kete dilê min da Evîna te çi giran bû Kul day kete dilê min da. Were yarê ez bê te me Ez bê disa soza xwe me Tu dil nedî yekî dinî Gel tu nebî ez tine me. Helbest çêkir bi navê te Çiqa xweş bû evîna te. Wekî di jî ew hunermendê tên wê derê muzîkê çêket bi xwe, dayîbabê wê yan jî merovê wê gel tên wê derê keyf dike. Esmer çûye bêriyê gustîn zêre tiliyê lawik hate pêşiyê. Welhasilê kerîm ew hunermendê tête wê derê geliyek bêjin dixon vedixon keyf diken. Yanî hem kar diken hem keyf diken. Bav dixwaze çi gotka Min qelemê wan pirsî Bav dixwaze çi gotka Hayrî girîndarê te me Zerrî mêvanê te me Hayrî girîndarê te me Zerrî zimêvanê te me. Ez çûm baxê zebeşa Rast hatim di çavreşa Min qelendê wan pirsî Dixwazin çilgan mêşa Min qelendê wan pirsî Dixwazin çilgan mêşa Hayrî girîndarê te me Serî ji mêvanê te me Hayrî girîndarê te me Serî ji mêvanê te Were! Baxê Hirmiya rast hatim di zindiya. Her çûm baxê Hirmiya rast hatim di zindiya. Min qelendê wan pirsî bav dixwaze çi dimîna. Min qelendê wan pirsî bav dixwaze çi dimîna. Aynı gelin etme, seni var etme. Xeber hate min li ser eşqanê Eyvax bibû evîndara bi min Xeber hate ser min li eşqanê Eyvax bibû evîndara bi min Bibil xema qet nakşîne ji dil Bibil xema qet nakşîne ji dil Lê dotmam, lê dotmam, lê dotmamê Zerînê evîndara pismamê Lê dotmam, lê dotmam, lê dotmamê Lê dotmam, lê dotmam, lê dotmamê Zerînê evîndara pismamê Zerînê evîndara pismamê. Dotmam dayka me tevniştimane Digirî digazî berdestane Dotmam dayka me tev Kurdistane Digirî digazî berdestane Wê çawa bê sebra me Kurdane Wê çawa bê sebra me Kurdane Lê dotmam, lê dotmam, rûreş im. Lê dotmam, lê dotmam, lê dotmamê. Lê dotmam, lê dotmam, lê dotmamê. Lê dotmam, lê dotmam, lê dotmamê. Zerînê evîndara pismamê. Zerînê evîndara pismamê. Ez çûm baxê zebeşa, rast hatim du çavreşa. Min qelendê wan pirsî, dixwazin çi li gamêşa. Haynî birîndarê te me, serî zilêvanê te me. Haynî birîndarê te me, serî zilêvanê te me. Ez çûm baxê zebeşa, ez çûm baxê hirmiya, rast hatim du cindiya. Min qelendê wan pirsî, bav dixwaze çilmiya. Min qelendê wan pirsî, bav dixwaze çilmiya. Aynı gelin te me, Zerî zilêvanê te me, aynı gelin te me, zerî zilêvanê te me. Ay lili esmer, lili esmer, heram dünya. Cenaze türgi fatih, peygamber olun çekeler düze. Ay lili esmer, lili esmer, heram dünya. Cenaze serû dine ber olun çekeler düze. Esmer çuye, beriye mıstir zebe, temiye lavuk çuye, peşiye ramus sarek haliye. Esmer çuye, beriye mıstir zebe, temiye lavuk çuye, peşiye ramus sarek haliye. Ay lili esmer, lili esmer, heram dünya. Cenaze tübni katli, peygamber bu minnet gelir düze. Ay lili esmer, lili esmer, heram dünya. Cenaze sırrı bıçak, dine ver bu minnet gelir düze. Derê malê lê dînê cotkanî ne way way Tişta malê zalimê cotkanî ne way way Derê malê lê dînê cotkanî ne way way Tişta malê zalimê cotkanî ne way way Kanî. Şêrîn.